Piştî derbasbûna du salan di ser birêveçûna hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê re tevî ku çend destpêşxerî hebûn jî lê belê hewldan hîn jî negihiştine astekê ku YNK û PDK li ser maseya diyalogê werin cem hev. Cudahî û nakokiyên di daxuyaniyê aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê de yên derbarê avakirina kabîneya nû ya hikûmetê de, nîşanderên sereke yên korbûna kêşeyên navbera wan û girêka kor û peyvînê a pêkanîna hikûmetê ne. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û cîgirê Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Mesrûr Barzanî daxuyaniyek da. Tevî ku sê sal in dema kabîneya Mesrûr Barzanî bi dawî bûye, Lê belê hîn jî hemû taybetmendiyên hikûmeta xwedî desthilat tam tê de hene. Lê belê di axaftina Mesrûr Barzanî de nîgeraniya ji ber derengkirina pêkanîna kabîneya dehem diyar bû. Her wiha hinek nermbûn jî tê de hebûn. Mesrûr Barzanî got ku Partiya Demokrata Kurdistanê amade ye ji bo avakirina hikûmetê, çalakkirina parlamentoyê û berjewendiyên xelkê bixe pêş berjewendiyên xwe yên kesî. Em amadeyî ne û destê dostayetiyê bo hemû leyenê siyasî dirêj dikeyn. Me heme amadeyiyê tey bo hindê berjewendiya xelkê xwe, miletê xwe, axa xwe bêxîne ser berjewendiyê şexsî. Ev peyama me bi gete heme leyekê û ewî ji berev pêr ve. Mesrûr Barzanî ronahî nexist ser wê yekê ka gelo Partiya Demokrata Kurdistanê amade ye bi mercên Yekîneya Nîştimanî ya Kurdistanê û hevpeymana wê nifşê nû razî bibe û dest ji wan posta berda ku bûne sedema xetimîna siyasî. Li ser vê mijarê Şaswar Ebdulwahid bersiva Mesrûr Barzanî da û got ku Mesrûr Barzanî dixwaze parlamento tenê ji bo hikûmeta wî wekî serokwezîr dubare were çalakkirin. باشە تۆ دێت پەڕلەمانێ چالاک بکەیتەوە بەس بۆ یەک ڕۆژ بەس بۆی تۆ هەڵبژێرێ دواتر پەڕلەمان پەڕلەمانەکە هیچ قیمەتێکی نەبێ ئێمە بەش بە حاڵی خۆمان پەڕلەمانێکمان ناوێ تەنها بۆ یەک ڕۆژ ئیشی هەبێ هیچ بەس تۆ هەڵبژێرێ پەڕلەمانێکمان ناوێ یەک ڕۆژ چالاک بێ بەڵام 4 ساڵ ئیهمال بکرێ پەڕلەمانێکمان ناوێ کە بۆی نەبێ لە یەک وەزیر بپێچێتەوە پەڕلەمانێکمان ناوێ کە نەتوانێ سەرۆک وەزیران بانگهێشت کا بۆ پەڕلەمان و Ji aliyê xwe ve berpirsekî Yekîneya Niştîmanî ya Kurdistanê ji Nûçe TV re axivî û wiha pênase kir ku çalakkirina Parlamentoya Kurdistanê bêyî rêkeftineke destpêkê bêwate ye, ji ber ku parlamentoya siyasî partiyên xwe bi cih tîne. بەبێ ڕێکەوتن لەسەر چونیەتی پێکهێنانی حکوومەت، کۆبوونەوەی پەرلەمان هیچ مانا و هیچ ئەنجامێکی نابێت، چونکە دواجار ئەم پەرلەمانە لە کێ پێکدێت؟ لە فراکسیۆنە جیاوازەکانی سەر بە هێز و لایەنە سیاسیە جیاوازەکان، ئەگەر یانی ئەم فراکسیۆنانە سیاسەتی حیزبەکانیان پەیڕەو دەکەن لە پەرلەمان. Tevî ku çend destpêşxerî hebûn ji bo derketina ji vî barê pêvajoya siyasî ya Başûrê Kurdistanê tê de ye, Lê belê bi şîrovekirina daxuyaniyên berpirsên partiyan diyar dibe ku hewldan heta niha negihiştine astekê ku Partiya Demokratîk a Kurdistanê û Yekîniya Niştîmanî ya Kurdistanê careke din li ser maseya danûstandinan werin cem hev.